Gefên Tirkiye ser Rojavayê Kurdistanê, em derbasê Qamişlo dibin. Şirovekarê siyasî Mihemed Yûsif li gel min e. Dembaş kekê Mihemed. Kek Mihemed dîse gef hemberê Rojavayê Kurdistanê. Dîse Serokkomarê Tirkiye destnîşan dike ku Li ser erdê tiştê ku ew dixwazin pêk nehatine, rêkeftinê ku wan li gel hêzên mezin pêk anîne pêk nehatine ji ber wê yekê gefa operasyonekê li hemberê Rojavayê Kurdistanê dike. Nirxandina te bigirim Kekê Mihemed, çima Tirkiye dîse riya gefan ji xwe re vekir? Êvar baş mamoste. Gefê Tirkî û gefê Erdogan divê em bi cidiyet bibin. Em wek millet Rojava em bi cidiyet dibin. Bes mixabin tevgera me siyasî haya wê ji va tişta tune. Dibê Erdogan propagandekî ji xwe re çêdike. Bes em divê em xweşik ser bisekinin. Ev gef çiqa Erdogan gef kirine gefê xwe birine serî. Tevgera me siyasî mixabin heta vêga nikare yekrêziyeke kurdî çê bike ji bo va kefa bisekinin. Em dibe dimeyzênin ev şeş heft heyve enekese û tevdem di danûstandina de ne heta îro tiştek xuya nake. Gihane kur jî ji milet re jî nabêjin û nizanin ne em hene em tune ne jî. Tevgera me siyasî di warekî de ye milet di warekî dî de ye. Divê ev tevgera me siyasî xweşik li miletê xwe mezênê. Kek Cemal, me dî Erdogan gef kirin Efrîn çû, gef kirin Girê Spî û Serê Kaniyê çû. Em me serê xwe dixist serê Rûsa de, serê Amerîkiya de, serê Erdogan de, halê miletê me giha kurê. Penaberê Efrînê û Serê Kaniyê û tiştê hate serê me nehate serê kesî, Rojava hemû penaber bûwe û îro jî got tevgera me yê siyasî bi cidiyet ser gefê Ordegan nesekinê wê ji Dirbêsiyê heta Dêrikê jî herin. Hêviya me çi de heye? Hêviya me di va di Amerîkiya û Rûsya de heye ew Ordegan bisekin. Ema hêvî êm weke yekî Kurd di Rojava hêvî tevgera xwe yê siyasî de nabînim. Kekê Mihemed tu dixwazê bêjê ku Kekê Mihemed ez wisa tê digihim ji axaftina te Kekê Mihemed ku ev heft heşt meh in bi çavnêriya Amerîka, bi çavnêriya gelek welatên hêzên hevpeymanan enekese û pêyeneke di diyalogeke Kurdî Kurdî de ne yanî heft heşt meh bi rastî demekî gelekî dirêj yanî çi pirsên ewqas mezin hene Li pêşiya van her du rêxistinên mezin ê Rojavayê Kurdistanê ji berjewendiya gelê Kurd, ji gefên ku li hemberê Rojavayê Kurdistanê tê kirin, ji metirsiya ku xelkê Rojavayê Kurdistanê jê derbas dibe ku ev pirs nakeve riya çareseriye de, li ser erdê jî nirxandina te çi ye kekê Mihemed? Ger ji te wer bikim. Mamoste, Rast e. Ev heft heşt heyv e, ev diyalog çi û bi serî nabî. Û em nizanin gihaye kur jî nû heta niha mutemerekî sehefî çênekirine ji bo ji milet re bidin xuyakirin çima ev diyalog naçe serî. Em dibînin Amerîka serkêşiya wê dike, General Mezlûm jî serkêşiyê dike, ji bo çi hûn nakin hev? Ev kes ku ji bo milet bikirane û zanin gefê Tirkî çiloyê ji roja roj ve Erdogan xwe hazir kiriye û dixwazê tiştê maye jî biqurpênî. Ev kes ku bi rastî kurdîtiyetê bikin û ji bo kurdiyetê bikin divê berî pênc heyva jî bikin hev, du heyve ma tiştek jê re navê em kurd in ku bi rastî em kurdiyetê bikin em ê bi kurdiyetê bifikirin ne berjewendiyê xwe yê hizbî bifikirin. Îro wê bigihane hevê. Yek di dosê madam ûn gihane çareseriyeke siyasî welhev kiriye. Ser çi maye? Ser îdarê maye. Heta ûn ser her yekî li berjewendiyê xwe digerê di îdarê de çi pisin. Îdare ku îdareke kurdî bê ji xwe ne hewceyên van tişta bikin. Em ê werin Rêkeftinekî bi hev re çêkin, em ê va tişta zû bin serî ji bo em ji va gefa xilas bibin. Bes kerîzmeke Kurdê Rojava îro tune ku karibe wek dibê nuqata deynê ser hirûfa. Herekî ji xwe re dike. Em îro li kerîzmakî, şexsiyeke kerîzmî di Kurdê Rojava de ji bo beryara me ji cem me derkeve. Ne ji derve werê. Bera bera têkiliyê me bi Bakur û Başûr re hebin, bes divê biryar Rojava bê. Got biryar ne Rojava bê em ê têk herin wê miletê Rojava tev têk herê. Dîsa ez dibêj ez. bengewaziyê ji vê tevgera siyasî re li xwe vegerin, li miletê xwe vegerin, meyzê çi hatiye serê miletê we, bes e karê hizbîtiyetê nekin. Îro ene kesê wa li Hewlêr e û em nizanin jî ê tevdem li kur in. Werin li vir rûnin, li çareserî li vir e, Rojava ye, gef ser Rojava hene. Ji bo Kekê Mihemed Rojava ew kar ew bikin. ew Dû re nirxandina te berjewendiyê xwe Kekê Mihemed hizbî tê vê bifikirin. wateyê ku pêk neanîne yek rêziyê ku heft heşt meh derbas bûne rê li ber gefên welatên herêmî jî divekî bi taybetî jî ji aliyê Tirkiyê ve ku Her dîse va rewşa gefê ji bo Rojavayê Kurdistanê anî. Ger yekrêziyeke Kurdî hebane dê bikaribane Tirkiye van gefan bike Kekê Mihemed? Ekîd ku ev yekrêzî hebûna belkî Efrîn jî neçûbane û Serêkaniyê jî neçûbane. Amerîka ji me re dibêje, Rûsya ji me re dibêje, Dinya tev dibêje, Yekîtiya Ewropa dibêje, bi yekrêziyeke kurdî çêkin, bi helwestekî kurd ne em nabine yek. Em zanin tu carî dinya de kurd bes bi helwestekî em derkevin wek Kurdê Rojava em helwesta xwe zelal bikin li pêşiya alemê va yekrêziyeke kurdî heye li vê derê em kan rê li ber tirk gefê tirkî hingê bigirin. Bes go yekrêzî çênebî mala me go ne mala me ne ser hev bî. Em ê çilo karibin alîkariyê bidin miletê xwe û miletê xwe ji va gefa dûr bikin. Îro ji va ji tevgera kurdî Rojavayê tevî tê xwestin ku yekrêziyeke bi ecele çêkê, bi zû çêkê ji bo va gefa bisekinînê. Me dît Serêkaniyê yekrêzî tin nebû, li Efrînê yekrêzî tin nebû. Îro Amerîkî, Ewropî heta Rûs dibê yekrêziyekî çêkin ji bo em karibin em Berevaniyê di ber we de bikin. Em vî tiştî nakin heta vêga em niza çi serê tevgera me kurdî de ye ku vî tiştî nake. Ez milet tiştek nizanê, milet wilo sekiniye û ti tirsê roj gefek ji ordegel derdikeve milet tirsê, milet zarokê alemê li vir in, malê alemê li vir in û dibînin penaberê serê Kanî û Efrînê li cem me ne. Wê mesîrê me jî bê wek mesîrê we. Ûn çi dikin heta vêga ku ûn nabine yek ya tevgera kurdî ya ê ku serkêşiyê vê tevgerê dike ku ûn ne ji bo berjewendiyê xwe yî şexsî bûne hizbî bûne niha we zû de ev yekrêzî çêkiribû. Wê milet ti carî rehmê li we nake lê ûn rehmê li miletê xwe nakin. Kekê Mihemed di şiroveyên beramberî girêdayî va gefên Tirkiyê de jî her wiha tê gotin ku Ji ber ku Tirkiye di gelek waran de ketiye tengasiyê de, li Derya Naverast, di şerê di navbeyna Ermenistan û Azerbaycanê de, her wiha di şerê Lîbya de, di rewşa Idlibê de ku niha di ji xwe di di platforma siyasî Tirkiye de qet nayê axaftin ku Tirkiye hêzê xwe ji Idlibê vedikişênê. Li wê derê tê diyarkirin ku siyaseta Rûsyeyê û rejîma Sûriyeyê bi ser ketiye. Tirkiye vekişandinê dike ji ber wê yekê doza yanî va gefê xwe asta gefê xwe jî beramberî Rojavayê Kurdistanê bilindtir dike hem ji bo rewşa xwe yî navxweyî hem jî ji bo rewşa xwe yî navdewletî. Tu çawa dinirxînî kekê Mihemed? Eyn wilo ye Kak Cemal. Îro wek te got Tirkî di hemû dewrê de bilxes ordegan lawaz bûye. Ji Lîbya bigire heta Derya Spî bigire heta di Sûriyê de lawaz bûye. Û em zanin aboriya Tirkî jî gelek daketiye. Wereqa wereqa Tirkî li ber euro li ber li ber dolar îro belkî gihabû niha. Aboriyên dişkê, leşkeriyên dişkê dixwazê va tişta hemûkî di rojava de pêk bîne, di rojava de tiştekî bike, serkeftinekî çê bike ji bo wa tiştê dî hinda bike. Ji ber wilo metirsî gelek heye ser va gefa. Ev şikenda şikestina ordegan di va qaciya de dixwazê ciyê herî lawaz em in. Cihê herî lewaz Kurdê Rojava ne. Karê derbas wî ne Amerîkî dîfaa me dikin û ne Rûs dîfaa me dikin. Û em jî em divê em zanibin îro quwatê Qesed heye bes Qesed bi tenê nikarê şerê Tirka bike û me bi sedê caran jî gotiye got sînewaneke navdewletî tune bê. û hîmayeta me bike em nikarin şerê Tirka bikin. Tirkî quweta siyayê çarayê di NATO de û me dît li Efrînê çi hat serê me û serê Kaniyê çi hat serê me. Erê me berxwedan kir bes qeweta me nagihê qeweta Tirka. Divê em bi zelalî ji miletê xwe re bêjin. Divê em ser vî tiştî bisekinin. Ordegan ceddî ye di va gefa de. Divê tevgera me yî siyasî hay ji vî tiştî hebê. Divê gelek kar bike ji bo ev gef neçin serî, bes mixabin tiştekî li ber va gefa nakin, ji xwe re milet tirsê û tevgera siyasî jî ji xwe re di warekî dî de ye. Belê spas bo te şirovekarê siyasî Kekê Mihemed Yûsif ku ji Qamişlo tu li gel min. Spas.